Gelê misilmanan em gî dixwazin cenetê kevin. Vê qisetê em guhdarî kin vê hikayê em guhdarî kin gelê misilmanan. Sehabî kî rûniştîne Pêxember eleyhî selatu weselam got niha yekî cenetlî kê di hindir kevê. Kete hindir sehabîyan gî pê va nihêr dinêr yekî desmê xwe hilanî û kete camê. Riya dinê tîza Pêxember eleyhî selatu weselam got kê niha yekî cenetlî di hindir camê kevê. Tîza ew şexsa. Riya sisiyan tîza ew şexsa derket. Yekî sehabî meraq kir. Li pê wî însanî çi got, Ez kanibim di ser riya mîvanê te bim. Siqintiyeke min hê, mişkilake min hê heta ji hev derdikevê. Got ehlen we sehlen, meş mîvanê min be. Ew sehabê çû mîvanê wî bê, got çavê xwe lê dika çi emelî dikê heta got pêxember eleyhî selatu weselam got vay cenetlî ye. Wî sehabî li pê çû, bû mîvanê wî, riya yekê, riya duyan, riya sisiyan, dinê tiştekî xwe yî zêde tune. Nimiya xwe dikê, îbadeta xwe dikê, tiştekî xwe yî zêde tune, di xew de xwe teqle peqle dikê û zikirê Xwedê Teala dikê. Û bo tiştekî pir nake ku heta bê va cennet jî bîr ra. Got wellahî ê dorxik xazî, got pêxember eleyhî selatu weselam, got yekî cennetlî ke niha camê keve sêr yan ser hev de tu bûyî, tu çi emelî dikî? Got wellahî berî ez rakevim ez dibê ya Rabbî kî li min qeherî, kê şûrê min kirî tu wî af bikî. Got ez tiştekî nakime vê qelbî, ne ji kesî hasûd dibim. Ne ji kesî diqeherim, ne dilî min li kesî dîbinê. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje, Hineke însane cinetlî ne, ew ê ehlî cinetê dilî wan binê dilî çûçikan in. Saxlem in. Tiştek tê tune. Ne li kesî diqeherin, ne ji kesî hasî dibin, ne tiştek dilî wan da heye. Va ehlî cenetê fe ya Rabbî te dilî me bikî binî dilî ehlî cenetê ew dilî ku tiştek tê tune ne ji kesî hasûd dibin ne li kesî diqeherin ne tiştekî dikine qelbî xwe. Kesî hasûd dibin ne li kesî diqeherin ne tiştekî dikine qelbî xwe.